تەوی ڕاگەاندنا شکستنا رێخستنا داعشیا تەرۆریست لێ شانەی نوێ رێخستنێ سێ ئێریش لێ ڕۆژهەڵاتێ فەراتێ ڕاگەاندن. ئیرۆ ڕۆژا سێشەمێ ئەژانسên serbê terorîstên Daişê ve ragihandin ku sê êrîş lê deverên cuda cuda ser Rojhilatê Feratê encam dan. Êrîşek ser tangerekî serbê çekdarên Qesedê ve bi bombeyeka teqîner hat encam dan. Ew jî lê gundewarê Elbeqean lê gundewarê Dêrazorê ku di encamê de sê çekdarên Qesedê jiyana xwe ji dest dan. Êrîşa duê jî lê devereka çekdarên Qesedê lê gundewarê ji Dîdet Xabûr lê Rojhilatê Reqqayê ermanc kirin. Di encamê de sê çekdarên Qesedê jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar bûn. Herwiha êrîşa sê jî lê bakurê gundewarê Hesekê Serrêya Elxurafî lê başûrê Hesekê hate rûdan ku şaneyên terorîstên Daişê çekdarên Qesedê bê çekên sivik ermanc kirin. Li gorî kojêderên xwecehî belavkirine ku hevpeymaniya navdewletî dê bombebaranskirina terorîstên Daişê de berdewam e. Tekeskirin ku tê pêşbînîkirin ku rêveberên Daişê û girtiyên ku ser destê Daişê hatibûn girtin dê şikeftên nêzîkî çemê Firatê de ne. Ew pêşhate hatin piştî 17 rojan jê ragihandina çekdarên Qesedê bê piştevaniya hevpeymaniya navdewletî jê şikestina hejmûnên Daişê lê deverê. Êrîşên terorîstên Daişê tê wê watê ku hîn şaneyên terorîstên Daişê li devera Rojhilata Sûriyê hene ku bûyekê tevlîheviyeka ewlehî û leşkerî li deverê duruzt dike bê gihiştinek aramiyê bi awayekî bilez. Tevî ragihandina şikestina rêxistina Daişa terorîst lê metirsiya berdewamiya proseyên xwekuj û li vû tevgera şaneyên waniyên cuda cuda heye.